Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe wê xurû pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Weke tu xwê bavêje nav agir. Dibê weke tu xwê bavêje nav agir. Wateya wê, Xwê di nav agir de gelek deng derdixe. Wisa ev şer jî dengê peqîna fîşekan gelekî bilind bû. Pendeke din. Weke teriya sehan rast nabe. Dibê weke teriya sehan rast nabe. Wateya wê, ev kes bi şîreta rast nabe. Yeke din. Weke tu xwê berdê nav avê. Weke tu xwê berdê nav avê. Bi erebî jî dibê milh û dab. Ev cire zû zelal û çareser bû. Ev nakokî hate rahiştin. Yeke din. Weke kabê çik e. Weke kabê çik e. Kabê leystkê aliyek çik e û aliyek pik e. Çik nîşana xurt û serketinê ye. Nîşana serbilindiyê ye. Yeke din. Weke sehê mala gaso ye. Dibê weke sehê mala gaso ye. Ev çîroka wê heye. Yekî ermenî navûser ji min re got. Yê nivîskar wilo dibêje. Li Bişêriyê sehekî mala gaso hebû. Weke hespekê bû. Belê bêzirav û gelac bû. Her roj derdiket gasînê, yanî sahê, dikire ewt ewt û çaxê seh dihatinê ew vedigeriya hewşa xwediyê xwe, lê ew lawirê din bi hev diariyan, pirça hevdu diweşandin. Weke vî lawirî di nav me de hene. Pendeke din. Weke yê çarling e. Dibêjin weke yê çarling e. Çarling cinawer e. Ango weke cinawer e bêhiş e. Yeke din. Weke noka tu li kevir bixîne. Dibê weke noka ku tu li kevir bixîne. Çi pê tê? Ew nok ya nuhk dipengize, winda dibe. Ev malbat koçber bûn û belav bûn. Her yek bi derkê de çû. Yeke din. Weke taciyê Se'do ye. Dibê weke taciyê Se'do ye. Ev jî çîrokek taciyê Se'do heye, wextê gi wî û yekî di ketin sîbaqê, go bê kî taciyê wîna xurt e. Taciyê Se'do keroşk dît û neçû wê bigire. Rabû Se'do duhnê gazê pê da kir û agir berdayê. Te'jî piştî agir pê ket firriya û bi çola ket. Se'do lê meyze kir û bang kirê û got, Te nîvê vê bezê kiriba? Ev bobelat bi serê te de nedihat. Pendeke din. Weke te'lkê perixiye. Dibê weke te'likê perixiye. Wateya wê, ev bêtir ji kalepîran re tê gotin. Wisa diperixin, xakê digirin. Yeke din. Weke nêriyê fote ye. Weke nêriyê tofe ye, ne fote ye. Tofe, tofe çi ye? Berê nêriyê tofe bi delalî xwedî dibû. Gelek caran gundiya ew ji xwedî dixwestin, dibirin biznê xwe pê gon didan. Vêca xortin li gunda hebûn, wilo delalî bûn. Yeke din. Weke masî ye. Yek ji yekî re dibêje weke masî ye. Yan weke me'r e. Me'r bêwar e. Rojê li derkê ye. Ev kes jî nayê girtin û li mal rûnanê. Yeke din. Weke pezê bê şivan e. Dibê weke pezê bê şivan. Wateya wê, ev ji malbatan re tê gotin. Ango bê serok in, bê sermiyan in. Em ê herin bê çi zindî û name ji me re hatine. Reyan Ebdo, Êvar baş mamostê delal. Reyan Ebdo, Wek kevokê ye. A hinik hene ji war dibê wek kevokê ye. Yanî hilwe mitlil hemamê. Spas spas ca ronî ji va pendê gotû dibêjî. Pendeke din. Weke pezê col in. Weke pezê col in. Col yanî ev kerî ji gelek mala ye, ne pezê malekê tenê ne. Ev malbat celeb celeb in. Pezê col keriyê celeb celeb e yê gelek mala ye. Yeke din. Weke şîşa tenûrê ye. Filan kesê weke şîşa tenûrê ye. Wateya wê wilo reş û zirav e. Yeke din. Weke gornebaş e. Yek ji yekî re dibêje weke gornebaş e. Wateya wê gornebaş lawirekî weke rovî ye. Karê wî goran vedide, tirba. Ev kes jî karê wî kolana bîra ye. Wisa jî li qulkan digere. Pendeke din. Weke xilt e. Filan keso yan filan kesê weke xilt e yan xiltê kwîr. Wateya wê, ev jî lawirek weke mişk e. Karê wî qula xwe dikole û axa wê bi ser serê xwe de kom dike. Yeke din. Weke pîzot e. Filan keso yan filan kesê weke pîzot e. Wateya wê, kes newêre nêzîkî wî yan wê bibe. Weke pîzotê agir e. Zû hêrs dibe. Zû aciz dibe. Yeke din. Weke gur e. Filan keso weke gur e. Wateya wê, kes pê nikare. Dikare her tiştî bike û bixwe, bisawe. Xelk jê ditirsin. Yeke din. Weke ku deh ji min re bêjin. Yek derbna dibêje, Weke ku deh ji min re bêjin wê wilo bibe. Wateya wê, Ez wilo bi guman bûm ku wê ew bûyer bibe. Yeke din. Weke singilkê qapanê ye. Filan keso weke singilkê qapanê ye. Wateya wê, wisa qut e. Weke qula sing e. Yeke din. Weke teyrê beratê ye. Weke teyrê beratê ye. Berate tiştêgê hatibe kuştin û li çolê be. Wateya wê, ew jî çi ahinga bi xwarin hebe, ew li ser amade ye. Yeke din, weke zirtkê pehlewan e. Weke zirtkê pehlewan e. Wateya wê, zirtik ew xortê ku bi pehlewan re digere. Jê re propaganda dibêje. Wesfê wî di digelkî. Ev jî her dem xwe belik dike, pesnê xwe dide. Yeke din. Weke mirîşka serjêkirî ye. Filankeso yan filankesê weke mirîşka serjêkirî ye. Wateya wê, herdem serê wî di ber wî de ye. Gewşek e, yanî bi erebî rexû, leyin, xemgîn e. Yeke din. Weke miha ku ji nav lepê gur derkeve. Weke miha ku ji nav lepê gur derkeve. Wateya wê, ev kes yan ev jin bê ser û şeket e. Yani gelekî teban e. Pergende ye. Wilo hişê wê dire. Bi erebî dibê şarid. Nîv mirî ye. Yeke din. Weke stêrên asîmana girtiye. Weke stêrên asîmana girtiye. Ev mixtiyê mala bavê Merwan e. Ev werz tije şebeş bûye. Xemilî ye. Yeke din. Weke lawirê lingşewitî ye. Weke lawirê lingşewitî ye. Wateya wê, digere naraweste. Ji cihekî diçe cihekî din. Yeke din. Weke qantira şemûs e. Dibê weke qantira şemûs e. Çilo? Ji pêş ve devloke ye, dev mero dike. Ji paş ve pehîna dide. Ev însan jî pê re nayê qedandin. Bêcir û zirz e. Yanî tu nikare ne ji pêş de û ne ji paş de herê. Yeke din, weke mirîşka hêk pê re be. Filan keso weke mirîşka hêk pê re ye. Wateya wê, mirîşka bi hêk li cihekî digere ku lê hêkê bike. Ev jî tim digere li cihekî nasekine. Yeke din. Weke yê ku dil ket çavê beqê. Weke yê ku dil ket çavê beqê. Wateya wê, heye ku yek dilê wî dibije tiştekî ne rewa, ne xweşik e. Bêmane ye. Ev çê bûye di jiyanê de. Yeke din. Weke tu mûyekî ji laşê berêz bikişîne. Weke tu mûyekî ji laşê berêz bikişîne. Wateya wê, weke dilopek av ji deryayê. Hesan e, ma wê çi werê çê lê bikin? Yanî niqutik ji behrê here wê çi jê bibe? Yeke din, weke hesinkarê bê komir e. Hesinkar û hesin li cem tune be. Weke hesinkarê bê komir e. Wateya wê weke palê bê das e, bê qalûçik. Weke muxtarê bê gund e. Gundê wî tune û dibê ez muxtar im. Yeke din. Weke lawirê ji dengê tivinga bireve. Weke lawirê ji dengê tivinga bireve. Wateya wê, ev jî bêserî ye, sawgirtî ye, baz dide û li pişt xwe jî nanere. Yeke din. Weke golawirê go çav li xwediyê xwe keve. Weke lawirê go çav li xwediyê xwe keve. Wateya wê, seh ji lawirên ku gava xwediyê xwe dibîne, bi taybetî ew ê ku ji oxirê hatibe, gelekî pê şa dibe. Li dor wî digere, dike nûzenûz, wî bîn dike, wisa seh wefedar e, ev yek jî wilo bi birayê xwe şa bû. Yeke din, weke kudikê berêz e, weke kudikê berêz e. Wateya wê qelew e, gundorî ye, gurover e. Yeke din, weke perî ye, filan keso weke perî ye. Pir sivik e, bêwezn e. Bi vê em gihan dawiya pendên xwe. Em gelekî spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Merwan û Şêrîn dikin ser kontrolê û weşana zindî û heya heftiyeke din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.